Rol û beşdariya hêzên Îranê bi serkêşiya Qasim Silêmanî di krîza Sûriyê de piştî destpêka krîza Sûriyê di adara sala 2011 de dest pê kiribû û Rêberê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xameneî jî piştgiriya welatê xwe ji bo hikûmeta Sûriyê bi fermî ragihandibû di Îlûna sala 2011 de, di Gulana sala 2012 de Feyleqa Quds ya ser bi Supaya Pasdarên Îranê ve ragihandibû ku ew derbasî nava Sûriyê bûne û di berjewendiya hikûmeta Sûriyê de şer dikin û heta roja îro jî hêzên Îranê li Sûriyê hene û gelek navendên xwe yên serbazî, yên lojîstîkî, yên rahênanê li Sûriyê ava kirine. Em ê bi riya vîdeowolekê cihên hêzên Îranî li Sûriyê nîşan bidin, li kê derê hene, li kur belav bûne û çi dikin. Hêzên Îranê ana li heft parêzgehên Sûriyê hene. Yekem li Quneytera li nêzîkî bilindahiyên Colanê ku berdewam Îsraîl behsa hêzên Îranê dike û têne bombebarankirin cihên wan li derdora Quneytera di hundirê parêzgeha Quneytera nêzîkî bilindahiyên Colanê berdewam têne bombebarankirin ji aliyê Îsraîlê ve bi wê behaneyê dibe ku hêzên Îranê naxwazin nahêlin ku ew nêzîkî sînorê Îsraîlê bibin. Cihê din parêzgeha din li Dîmeşqa paytexta Sûriyê li wê derê jî gelek navendên xwe cihên herî zêde û avahî û navendên herî ku zêdetir li Sûriyê cih girtine hêzên Îranê li derdora Dîmeşqê ne li gundewarên Şama paytexta Sûriyê li derdora balafirxaneya navdewletî ya Şamê li wir cih kirine û bi riya balafirxaneya Şamê gelek alîkariyên lojîstîkî û serbazî digihînin Sûriyê ji Sûriyê jî digihînin Libnanê bo Hizbullah. Parêzgeha sêyem li Himsê derdora parêzgeha Himsê li wê derê bereyên şer pêş di sê salan jî bi taybetî dema ku şer di hundir Himsê de jî diqewimiya li navenda bajarê Himsê jî hebûn. Hêzên Îranê piştgiriya hikûmeta Sûriyê dikin di şerê bejayî de. Her wiha li Hema li bereyên şer yên navbera hikûmeta Sûriyê û opozisyonê de li wê derê jî belav bûne. Li Idlibê jî li rojavayê Idlibê ji ber ku parêzgeha Idlibê piraniya wê bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de ye. Hêzên Îranê li rojavayê parêzgeha Idlibê navbera Laziqî û Idlibê de li wê derê bi cih dibin. Her wiha li Helebê jî hene, li navenda bajarê Helebê jî li Hemdaniyê em ê niha werin ser ku navendeke wan e mezin li wê derê heye, zindan heye, gelek tiştan û karan rahênanê li wir didin hêzên hikûmeta Sûriyê û li Dêrezorê jî piştî ku ew dever ji bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê derket, hêzên hikûmeta Sûriyê Berve Dêrezorê de gundewarê Dêrezorê belav bûn heta sînorê Iraqê, li wê derê jî hêzên Îranê hene. Em ê niha werin ser deverên ku li gorî rêkeftina Astana ya di navbera Rûsya û Îranê û Tirkiyê de ku rêkeftin li ser heye hêzên Îranê belav bibin her wiha hêzên Tirkiyê û yên Rûsya li bereyên şer ew jî li heft xalan hene li wê derê. Me got li parêzgeha Idlibê li Cisr Şixûr, li rojavayê Cisr Şixûr, navbera Laziqî û Cisr Şixûr de li wê derê navendeke hêzên Îranî heye wekî xaleke çavdîriyê bi erêkirina Rûsya û Tirkiyê. Her wiha li Tîbit El Îmam heye, ew jî li bakurî Hema heye. Her wiha li Wedîhî Etîq Li nêzîkî El Hadir bajarokê Hadir heye, li Hadir bi xwe heye û li Til Xedîr li başûrî Helebê heye hêzeke cihekî wan û li Hemdaniyê li navenda bajarê Helebê li wê derê bi xwe heye navendeke sereke ye, zindaneke wan jî li wê derê heye û her wiha li Nubul û Zehra jî hêzên wan hene ku du bajarokên Şîe nişîn in. Cureyên hêzên Îranê ku li Sûriyê hene, destpêkê Feyleqa El Quds e ku ew serpereştiyê hemû operasyonên Îranê li nav axa Sûriyê dike, Supaya Pasdaran û artêşa Îranê ya fermî jî li wê derê hene hêzên wan û hêzên Besîc yên Îranê û her wiha Fatimiyûn ku ew milîsên ser Afxanî ne ku Îranê bi serpereştiya Feyleq El Quds çêkirine û Zeynebiyûn jî ew jî milîsên Pakistanî ne li nava Sûriyê di berjewendiya hêzên hikûmeta Sûriyê de şer dikin. Li ser.